تلفونên destiyên niha em bikartînin yên bi smartphone tên naskirin, dema kevin dibin û dişkên wekî gilêşî pir caran tên avêtin. Li gorî blûga şerîketa elektrûnîk ya Amerîkî ya mezin Dell, toneka van telefonan 300 gramên zêrî têda tên bikarînan ku bihayê zêdetirî $12,000 e. وەکوت بێژن هەفتە سەدێ ji rêjeya zêrî li cîhanê niha di bermayekên alavên elektrûnî da dêne dîtin. Şêweyê niha tête bikarînan ji bo vevartina zêrî ji alavên elektrûnî me tirsîdar e. Ji bo ku alavek ji yêdinbêhê cudakirin divê bi dest be û ew jî pêwîstî bi gazên kîmyayî yên weke siyanîdê heye. Demazêr bi riya siyanîdê tê derxistin pir caran dikeve nav cûkan û dikeve nav avên herêmî. Zanayan li zanîngeha Edinburgh maddekê nû keşif kirine ji bo ji hevcudakirina zêrî û alavan bi riyek ewlewsa xilem. We have this our nice white compound dissolved in that organic solvent. Me pêk hateka spî ya jê hatî heye di avê da dihelît digel hindek maddeyên organîk têkel dibit. Dikare bi sanahî di nav av û sehkê da dema têkel bibit bihelîtin û ji du tebeqat têk dêt û eger têk bişilqînî li wî demî dikare bikarbêtin ji bo cudakirina zêrî ji alavên elektrûnîyên parçeyên telefona û paşan diçite li ser vê tebeqê. Lav dibêjît bi rêka nû hiç gazeke kîmyayî nahet bikarînan. Eger ev bihête pêşxistin, dê ji bo jêk cudakirina gelek cûrên alav û medenan sodbexş bîtin. He's going to speed that up. Yeah.